Amadekariyên lidarxistina Kongreyê Çaran yê ENKS'ê vê babetê li gel mêvanê xwe Hişyar Mîranî endamê Desteya Rewişkariya PDKS'ê gotobêj dikim. Li Sîdê Arkê Mir Amedeyê bi xêr hatina te dikim birêz Hişyar di destpêkê de. Birêz ji xwe niha amadekarî tên kirin ji bo yî Kongreyê Çaran yê ENKS'ê biryara di meha Tebaxê de di heftiya destpêkê de were lidarxistin. Em ê vegerin salên derbasbûyî, em ê wekû berawirdiyekê muqaranakê çêkin. Di wan salên derbasbûyî de karê ENKS'ê tu çawa tu dinirxînî li ser tevaya asta? Spas, spas. Serçava. Ez înşallah wisa hêvîdar im em nebêjin sal bi sal xwezî bi par yanî. Bêguman kongirin ho wê li ber danînê ne ez anu wê danin. Te dît viya avakirina kongirê di 2012 de ew tevaya hereka kurdî wek tevger. Dixwazim wisa ne wek sîstemek siyasî bêjim, hinek kesayetî wek bêjim. Tu dixwazî destpêkê di hêviyê xwe, hêviya xwe bêj, hêviya te çi ye? Taban hêviya me ez bawer im no wê pîçkî ser bikeve, lê dem te dît hatiye guhortin, dirûm nemane, ew nemane. Yanî gava eva he wek enkese hate avakirin, bêguman ev PYD jî tê de bû. Yanî ez hingê mesin partî Hizbi Demokratî li Kurdistanî belkî çar cara ededê wê li PYD bû. Yanî kêmanî tewazinek ji dil wesa di navbera ino apoçî û neapoçiya de wesa diyar bû belkî ser jî diket wek deng, wek huner, wek qewet, wek ew. Bêguman ev salê bihorîn yanî bihtir kêmanî çêbîn, bihtir ew çêbîn. Ez nabêjme ino ne diroriye enkese diroregî qewmiye. Em ji vê xilas in. Lê çi ye meselen te dît viya enkese berober di vê guhortina he da nehat guhortin. Yanî sewra sorî gorî şîrovekar dibêjin, gorî çavdêr dibêjin. Sewre sorî ye mîne sewre îla niho taban viya niha çi nav lê tê kirin tu problem tunîne yanî. Yekî dibêje ne sewrê, yekî dibêje bû pere û diz û ew. Elmuhim 12 qonaxa da bihorî. Her 12 qonaxa da ev xelkên he wek ereb û heta wek file, heta wek tirkoman hemil ser rawestiyana rexnê xwe û neqdê xwe kirine. Mixabin yanî ew wisa berçaviya ino enkese li ser rîn û ser rawest û dem bi demê da mesela niha 2022 ne wekû 2012 ye 2015 Serê sedê 60 heftê erdî Sûriya meselin çoyû yanî. Taban ev heme wesa derbas bî. Baweriya min da no enkese gelgê lê teng e, gelgê lê zehmet e. Lê mîrê îrade mînê wek vîn, viyan yanî wê heta kî derecê viyan hebê. Taban ez bawer im wek jêdera wê jî belkî bihtir wesa qewet e ew e hê cihê xwe dayî. Yanî enkese kêmaniya bihorî yanî ew qasê xort heme teqrîben çûn nediyar bîn hatin avêtin. Ew rola jinê ya wisa ji dil aktîf te dî tê de nema. Ew anşîtê wisa ji dil û mil û yanî wextê meselin dihatin bajarekî xelkê da ber lîlya digot ev nûneriya me. Tê wisa piçopîç sist bî, qels bî, çilmisî ew bî. Ya îro wê danin yanî taban hîviyê me ne yanî û ez hîvî me jî belkî bi rengek rastir çêtir bê danîn. Te hîviya we gotê encam jî. Baş yanî te te destpêkerê te behsa bêhtir tu dibêjê kêmasiyên enekesê hene yanî selbiyatê wê ji îcabiyatê wê bêhtir in. Baş pêwîst e enekesê van kêmasiyan çawa çareser bike di kongreyê Ez bi xwe yanî wextê hewsa zelalî çi lê vegerekê hem di zelalî ser asta rêxistinê û ser asta siyasî û em bêjin rola ciwanan û jinan ez wek wek giştî dibêjim yanî kêmanî ne ya enkesê xwe bi xwe yanî ez hema her dibêjim enkese pêdiviye dororiye divê hebe divê em heme Pabendê wê bin em hemû serketina wê bikin. Ev ez ji vê xilas im. Lê mesen enkese ket bin kontrola serkirdayetiya siyasî ya partiya de. Yanî ket di bin wê kontrolê de. Yanî ew kesê serkirdê wê partiyê bêguman bêhtir beryar ya wî ye hat lêvakirin belkî ew tedwîle çênebî. Ya dîtir ino enkese wek ruh Wek ruh yanî li gelê dera bihtir exta kirin. Niha yek wek min yanî ne girîng e xweşiyê enkesî îcabiyatê wê bêje. Îcabiyat tu siyasetê dikî kes nabêje dest xweş. Tu nota seh bikê dehê xelet alemê ser wê raweste. Alemê divê her tu rast bê, her tu durist bê, her tu nûneriya wê bikê. Yanî enkese meselen bihtir ket di şaşitiya de. Şaşitiyê. Baweriya min da stratejî. Yani nikarîn ino evê hineriya he, vê qeweta he, vê meznaya he di hereka siyasî da bihêle. Yani rastî nehişt. Taben ev reya min e yani. Rastî nehişt. Û îro metlûb e bige. Îro metlûb e bige divê munaqeşa wed'ê hundirê Sûriyê xwe bi xwe başqe bê kirin. Divê ya hin em ev kesê di penaber di kona û çadira de û hatin bilavkirin û bêrimet û bêqîmet mayî divê başqe bê kirin. Ev kesê îro çoyîn Ewropa yanî ez wisa dikarim reqemekî bidim te ino di kampa Domîz tenê de 6000 xort û keçê camiî çûne. Îro wê li Ewropa nin. Îro tu wa bikujî wê ne di wi hestê netewî de ne di wi karê de bê ew karê hîviya û wextê di kampa de. Îro çe giyayî mal û pera. Divê em çaregî bibînin em vi miletê cardî va qewetê he va hemiya li ser ê ku di çêkin û cardî îmkanî hê. Di reya min de cardî îmkanî hê. Yanî sê însan ji ba ewsa destê xwe bilind ke bira ve îstîqala me hew pêşdî ji me nayê. Ez bi ji wê bê wisa çav we gotin çav li ê ku dikirine belkî deha wisa çêkin. Lê hema ji min re û ne ji kesî dîtir. Birêz yanî tu nabîne em bêjin nebûna piştevanîkirina darayî ya bihêz ji bo ENKSê bandor li kar û çalakiyên ENKSê kiriye? Bawer bike ez ji xwe wê min digot ez ê wê bêjime. Belkî ser min jî bê ew kirin xem nake tu problem tu nîne. Tişta Partî Demokratî Kurdistan dayî ENKSê dikarî welatik sax li Dêrikê û Qamişlo pê bikeve. Yanî xort anîn kirin kirin kadir siyasî, xort anî kirin kadir eskerî, xort laptop dan wa, pere dan wa, mal dan wa, maaş da wa, ew da wa û hemî jî cihê xwe negirt. Yanî hemî newî wek çalakiyekî berçav ino mesela ava he televîzyona enkesiye bira çar kadirê wê yê ragihandinê tê dane. Mesela çar çalakî hosa berçav nehatin kirin. Bihtir ez bêjim ya ew jî wek vegerekî çêbû, wek teracaekî çêbû. Ez ne bawer im ino meselê darayî yanî ez wisa carna dibêjim min bi çavê xwe dîte tişta min dîte tişta Partî Demokratî Kurdistan dayê taber ez ne mucamelê jî dikeme Partî Demokratî Kurdistan dayî enkesê şurût û zirûfê kar dayînê weqasê ji hizba xwe re nedabû. Yanî qasa dayî enkesê bi kar û xebatê bikê weqasê ji hizba xwe bi xwe re wek Partî Demokratî Kurdistan nedayî. Ez dibêjim xelelek di hereka siyasî kurdî hemiyê de heye û divê bê berçavkirin. Yanî em hemî jî tehsîlhasil hatine. Yanî îro serkirdayetiya siyasiya kurdî yanî wek mekteb siyasî lijna merkezî 1200 insan qiyadî ne. Hizbi Şiûî Sînî heft qiyadî ne. Taban vê her 1200 razî bin. Her yekê vê bara û hisata û hewe. Yanî kêmanî ne ya en kesê xwe. Yanî tişta dirûmê em tê jiyayî û ev sewra heya ji xwe ve hati û berê me keti şoreşkî bê bingeh. Yanî me bingeha şoreşê tunewî wek Sûriya keam û ya Kurd jî taybet yanî. Û îro hemû qiyade ne û ebeden divê E baş yanî tu wekû endamê Desteya Rewşkariya PDKSê nerîna te pêwîst e programa siyasî ya ENKSê pêşerojê de bi çi rengî be? Bêhtir. Bêhtirîn ENKS divê di rêya min de divê meselê sazmanî wek tenzîm hingî kêm ke. Ev yek jî divê ji dil û xorti bîne ew xortê hin exî nivîskar e. Nivîskar e rolê bidegê. Keç e hatiye rolê bidegê. Ferîqê futbolê jêr çêke. Televîzyonê jêr çêke. Îmtiyaza cerîdê bidiyê. Ev hemû jî rehet in. Ev hemû rehet in. Divê tu va bikê. Tu fêm kir? Hema tu bî ew û ez me belê alem ditir vê nake. Alem ji belê û libê xilas bûye. Alemê tiştik berçav divê. Yanî tu dikare hosa rismî bê munazaregî çêkê yanî çi problem hê wextê çar Vê bêhtir kar li ser erdê were kirin. Vê bê kirin, vê bê kirin yanî îro yanî heştê ji xortê enkesê bêhtirîn xwendevan û jîr îro ji welat derbider bîne. Taban tu bêjî kî sebeb e ji te re hemiyê qut keme hemi PYD sebeb e munaqişe tê di navê. Divêm kî lê tu xetik netewî tu diyar dike. Tu dibêje ez nûneriya wê me. Divê tu bide dest xelkê. Xelk dikare çi ji te re bike. Ez dikare vê bikim bes xelk jî dikare çi ji te re bike. Te nedayê dest xelkê. Yani mesela divê li va hemiya xwedî derkeve, va dernekeve tişta mayî jî wê here. Yani ebeden ne hema ala kongrek danî çar hatin xeyrandin çarê dîtir çêbûn. Alem dîtir vê nake. Îro biye demê istihqaqata. Biye demê istihqaqata tu ragihandinê de dişixule divê ciyê te hebe. Tu nebe tê bê yala bi xatirê we ez ê herim Ewropa xwe. Û ev hemû jî di reya min de hê xilas nebûye. Hê derfet mayê wesa muraceekî neqdî li xwe bikin bira bi Xwedê ez hew pêşdî nikarim. Bi Xwedê meselen sîn derê riya min digirt. Divê nebe car dî hema ez ê vibînim ew ê hew bîne ew ê hew bîne. Vê carê wextê wesa çêbe xelkê ji dil ya biryara xwe bidê xelkê vê bira Xwedê heme ne wesa derkeve. Belê zor spas. Ser çavê. Ser şiroveyên te li ser gotinên te birêz Hişyar Mîranî endamê Desteya Rawişkariya PDKS'ê tu mêvanê me bû li ser vê babetê. Gelekî spasiya te dikim. Zor spas. Ser çavê.